مامۆستا ون vê serdana serokê Herêma Kurdistanê bo Emerîka û çawa di nirxînin. Cenab-ê Serokê hêja xoşewîst Kak Mesûd Barzanî bû meziltirîn dewlet dinyayê de wekû welatê girto Emerîka merkeza qerara alemiye hêzeke serekiya dinyayê de divê qonaxa hede piştgermîkî giran e ji bo miletê Kurd her wesa nameyeke giring e ji bo wan welatê Dirawsêyê dagirkerên miletê Kurd ê heqê miletê Kurd musadere kirine di van dehên sala de nameyeke ji wan re jî her wesa serokatiya Herêma Kurdistanê bi îdara xwe bi şêwazê xwe goda xwişê xuyakirin nimuneyeke demokratiyetê û pêkewejiyanê navbêna Kurd û Ereb û Siryan û Kildan û Aşûrî û her wesa bi hemî mezahib û hemî nayanên siyasî re ev nameya he cê giringê ye ji bo miletê Kurd jî her wesa pêşmerga li ser erdê ew karê çak û çalak berevaniyeke çak dijî grûpên tundra û terorîst yêgo Dawaş her wesa piştevaniya hêzên xirab welatên diktatûr dorober berxwedana pêşmerge û encamên hêja û serxistin hiştin ku miletê Kurd hem dwarê siyasî de hem dwarê meydanî ser erdê de bibin cihê bayixdanê bibin cihê giringiyê divê rojarata navîn de divê devera hede ji xeyrî ku tevgera siyasî Kurdî xebateke dûr û dirêj li maweyî 5 sal xebata bêra westandin û maf û hebûna miletê Kurd qurbaniyên miletê Kurd danîn qurbaniyên Kurda danîn 5 dewlet pê rizgar dibûn qurbaniyên zor. Mamosta giringiya vê seredanê bo Kurdên rojavayê Kurdistanê di nerîna te de çi ye? Giringiya vê serdanê bo Kurdê rojavayê Kurdistanê çi ye di nerîna te de? Giringiya serhindanê kêşeya Kurdî bû kêşeyeke serekît bû kêşeyeke navdewletî divê çareser bibe miletê Kurd wê bige heqê xwe ê rewa gopê dewleteke serbixwe ew daxwaza miletê Kurd seranserê miletê Kurd e eger referandum çêbe eger hin welata rêjeyeke zêdeyî 5 sedî bêjin erê referandum ji bo serxwebûna Kurdistanê ji bo dewleteke Kurdî îrada miletê Kurd seda sed miletê Kurd bi yek dewleteke Kurdî re ye em îradeyeke muştekir e pêtiviye rêzgirtin îrada miletê Kurd pêgirtin pêtiviye rêzgirtin xeyara siyasî ya miletê Kurd û tevgera siyasî û serok kariye nameya Kurda bi şêwazekî berz û bilind bi hêjatî birêkopêk bi ihtiramekî neqlî Beyt el Abyad bike mesfirîn dewlet dinyayê karibe nûnerê gelê Kurd e ناحیه سیاسی دا ناحیه میدانی دا بله مامۆستا سەرۆکê Herêma Kurdistanê Serokê Herêma Kurdistanê te kes dike tu çareserî yan ji serxwebûna Kurdistanê nabe ne birêya guftûgoyan bê. Bandora vê helwesteyan van gotinan çixasî wê li Rojavayê Kurdistanê hebe bi taybet derbarê rêkeftinên di navbera her du encûmenên Kurdî de. Ev pêngava he ku taybetbendiya miletê Kurd rêzgirtin îrada miletê Kurd tê kirin nexasim parçeyê Kurdistana Sûriya û Iraq her du parçeyê gelekî helwesta wan nêzîkî hebe her wesa êk û heqê Kurda musadere kirin her du dere jî cê daxeya netewa Ereb û dewletên Erebî bûn ev wê bayixdana wê bandora wê ser Kurdistana Rojava gelekî giring hebe nexasim piştî rizgarkirina Kobanê ji bal pêşmergê Kurdistanê hêzê hevpeymanê dinyayê de bu grûpên Daeş paş dikişiyan her wesa hemî deveran eger grûpê Daeş paş de bikişe taybetbendiya Kurdistana Rojava girêdana wê Kurdistana Iraqê ve li perwendiyên çak û çalak û elaqatê çêbin eveya gelek giringiya wê heye mîne ke em karibin îrada miletê Kurd bikin yek rêzî û yek helwestî ji nav tevgera siyasî ya Kurdî de vê pêtiviya pê çêkirin
وەکو ئەنجومەنی سیمانی کوردی ئەم هەلوێستاویە ئەم نێریناویە گۆ ئەم وڵاتی کورد ڕێزێ بکن یەک بۆ ئەم ئامادە بن گو هەرتنێک ڕۆژەلاتە ناوین چێ بن گو هەرتنێک گۆ سووریا چێ بن نەخاسم پشتی چارەسەرکردنا پسگرێکە سووریا ژێر هێزێ ناودەوڵەتیدا دەبێ کورد یەک بن ئەمکارە بن مافی خۆ بپارێزن. Berpirsê rêveberî yê polîtbîroya Partî Demokratîk Kurdistan Sûriya Mihemed Ismail birêya Skypê ji qamişlotib me re bûyî gelek spas.